Şandeke Seroketiya ENKS'ê serdana ofîsa xwecihiya li bajarê Tirbespiyê û cihê ahenga Newrozê li gundê Dêrecîkê kir. Amadekariyên Newrozê û têkdana cihê ahengê gotûbêj kirin. Piştre şanda Seroketiya Encûmena Kurdî û endamên xwecihiya Tirbespiyê serdana cihê ahenga salane ya Newrozê kirin li gundê Dêrecîkê. Roja Pêncşemê Hefteya derbasbûyî Serokê Xwecihiya ENKS'ê ji Rûdawê re gotibû ku Şaredariya Tirbespiyê ya Rêveberiya Xweser bi qelaban, bi kamyonên biçûk cihê ahenga Newrozê ku ENKS lê cejnê pîroz dike têk dane, xerab kirine, hûn dibînin ev ew cih in, tijî ax û kevir kirine. Silêman Oso, endamê Desteya Seroketiya Encûmena Kurdî zî ji cihê Newrozê ji Rûdawê re behsa wê bûyerê dike. Em li cihê Newroza gundê Dirêcîkê li bajarê Tirbespiyê. Ev cî her sal miletê me Newroza xwe lê pîroz dike. Cihê mixabiniyê yê çekdarên PYD'ê berî du riya hatine trêks û aliyatê hendesî anîne û ev dever giş wek dibê ax û kevir lê vala kirine wek hûn dibînin yanî. Bi rastî ev karekî xerab e, karekî yanî yanî ew xwe wek dibê tebîr dikir ser xwe, karekî dijî çêkirina Newrozê, dijî vejînkirina ev cejna netewî kurdî ye. Hedef jê nû miletê me wek dibê dernekeve Newrozê, Newroza xwe pîroz neke. Ême wek encûman ême em dibêjin ev Newroz roja pîroz e, Newroza miletê Kurd bi giştî ye. Ev kiryarê wilo wê me dûrî doza me nexînin, wê me dûrî vejînkirina vê roja dîrokî li cem miletê Kurd wê nexînin. Ême em ê berdewam bin, em bangewaziyê ji miletê xwe re dişînin li Li Tirbe Spiyê û derdorê wê û Qamişlê bi rengekî firetir wek dibê werin gundê Dirêcîkê û Newroza xwe pîroz bikin. Ev yanî hatina we, vejînkirina we ji vê rojê re, îhtîfala we bi Newroza we li cihê êgo we berê tê de Newroz dikir li gundê Dirêcîkê ev redek wek dibê taybet e, redek rast û durist e li ser van kiryarê êgo dibin. Ev kiryarana wê tu cara Nikaribin me dûrî doza miletê me xînin, her û her em ê berdewam bin di karê xwe de, berdewam bin di ber proja netewî kurdî de, di ber mafê miletê kurd de. Carek din ev karana em şermeza dikin û ne ne karê yanî wek dibê durist in yanî.